Bajarê Wanê yek ji bajarê herî mezin ê herêma Serhadê ye. Gund navçe û bajarên vê herêmê zivistan gelekî serma ye û li hin gunda bi mihan ji ber barîna berfê rêtêgirtin. û her wiha ji ber dewlemendiya deşt û zozanên wê li vî bajarê çavkaniya debarê cotkarî û xwedîkirina pes û ajalan e. Yek ji wan gundê bi sewalkariya debara xwe dike gundê Dîbegliya girêdayê bajarê Wanê ye. Ji bernameyê karên zor dem baş temaşevanên hêja em li herêma Serhadê li bajarê Wanê li navçeya Özalbê li gundê Dîbekliyê ne. Îro bi rastî me bi karekî balkêş bên pêş beriye hûn zanin li van herêma kesên vê derê debara xwe bi sewalkariyê dikin. Em ê jî bi vî karê pêşberiye bin li cem me Binyaminê. Binyaminê me çi bikin îro? Em îro dewar peza xwe binê. Em ê di serî de çi bikin? Em ê serî de gihoyê xwe bînin. Em ê gihoyê bînin dewar peza binê. Erê. Cehserkin pêz berne ser. Belê. Me ret kir em ê dewar dawrê xwe binê. Erê. Me dewar dawrê xwe daye em ê dewar peza xwe zayî binê pezî me zayî hene. Em dest pê bikin? Em dest pê bikin. Ez jî bikim. Tamam. Tamam. Em dest pê dikin. Kerem ke? Em vî alê didimeşin. Em qizakînin gihî. Meğerin kızak xwe bînin. Belê niha ev ya qizak e newsa? Em ê vê qizak xwe bikişin û biçin em ê xwe bigirin. Elê em şa bikin kaşkin. Me xwe kaşkim herene giyobonê te li bînin. Hadi em kaşkin. Ne ver? Giran e? Na gelekî giran nîne. Belê em bajarê Wanê gundê Dîbekliyê ne îro em serê sibê zû hatin vê derê bi ekîba xwe re bi rastî me serî de amedekariya xwe kir şervarê xwe xwe kir dîsam yazma xwe da serê xwe û me dest karê sewalkariyê kir beş me vî karê kir. Piştî ku me qizaxa xwe girt em desta kaş dikin û ji bo êmê pes bînin di nava berfê de dimeşin heta bergireya gihayê. Navê me Binyamin e. Sewdiya me Cizgî ye. Ez xelkê Dîbelî me. Gunda dibînin em. Alîkariya me eşî pêz e. Dewara pêz xwayî dikin, dewra xwayî dikin. Xwe re dixebitin zivistanê. İşî xwe dikin. Pezê xwe ov didin. Dewara pezê xwe dinê. Pezê me zizê bexê wan dimijînin. Heta ki evê alîkariyê evê işî devam dikin heta derkeve biharê. Em biharê jî dîsa peza dişine ber yan jî terê ji bera dikin. Yan jî bi xwe dişine ber. Pezê xwe malê. Dibin diçêrinin nîvro dînin dana didoşin. Şîr lê hêledin, qatiq lê hêledin, penêr lê hêledin. Her alîkarî hêledin, herî lê hêledin dibirin. Giha didrûn bi tirpanî berav dikin, tixine girz da. Eş dibe tixine ramoqa dînin tixine lod da bûna zivistanê alîkariya zivistanê dikin. Ama işî me jî saxrat devam dike, xwe rasta dixebit. Ez jî bi alîkariya Binyamin dertem serê gireya gihayê. Ev gurzên hûn dibînin di demsala biharê da ji bo pezbixwin hatin amadekirin. Binyamin niha me em çi dikin em li ku derê li derketine serê çî ev çi kanekî ji me re bêje. Dikine serê lûdê. Belê. Ew lûd em gihê xwe biharê didrûn. Tixine girz da. Belê. Dipêçin. Di roja sê roja tawlê dixeze hat be. Erê. Em paşî bi benda gerî didin. Tixine parta. Matûrî dînin dine ber bar dikin. Dînin tixine lod bûna zivistanê pezê xwe. Ev giya navê xwe çi bûn? Navê gihayê pelek e. Pelek. Gihayê pelek e, gihayê qîfar heye. Her çeşit gihayê ama gihayê pelek daha pez xweş dixwe. Bes bêrin dibe.
Pes pe mazın dibe, nasıl xort dibe? Bir xort dibe. Naha me çen gurz avete xare. Em herim din pes. Ere me derin ser kıza xo bikşinin biçin. Ben bile pes. Bidine pes tamam. Em hediye de xwazi yak bikin. Peva bin. Tu peya be peşi. Ejil tebnerim li gorî peya bibim. Tecrübe te zêtir e yani li gorimin. Ejil hema wisa peya bibim. Ez ê bikevim. Bitkarı giriyor herkes konuşuyor ben de hocam. Temaşevan neje vege ez ê bikevim ama tiştek nabe. Dibe ku nekevim jî. Em nêzî şeş gurzgeha davêjin erdê û dixine Qizaxê. Hem daha ne fazla kanak pes. Belê temaşevanên hêja niha wekî ku me got em li herêma Serhadê ne wekî ku hûn jî zanin bi rastî herêma Serhadê herêmekî gelekî sar e îro jê hûn dibînin em di nav berfê de ne xwezaya wî jî xwezaya hem xwezayekî xweş e hem jî zehmetê jî aliyek din re jî niha îro jî bi rastî di nav vî zehmetiyê de di nav vî xwezayê de me dest bi karê xwe kir di serî de me çi kir em dest pê bikin. Di serê de me qiza xwe girt em çûn me êmê pez girt ji wê derê ciyekî bilind çêkiribûn girekî çêkiribûn me ji wê derê pezê xwe êmê xwe girt û avête ser qiza xwe û li wê derê kişan heya berpezanî. Xwedîkirina sewalan bi rastî jî di hemî demsalan de giran e. Lê demsala zivistanê hinekî din zortir e. Zahmeti zıftan zav zor. Pes xaykirin yani mali da zav zor be. Ça zor be mesela pes keve hendir da sürekli tipere uğraştırmış bir. Yani bahari dat kevet uğraşmış ne biz zıftan hem sürekli hendir dane. Dabari dedi gumiyan da bir dat xi. Baxwan dim bijini ovi dedi. Dawari di salsa. Sali kariyan dikin hatta dat keve bahari da. Bahari yani zıftan zor. Belê piştî ku me êm avêt pez çawa êm dîtin bilez û bez hatin û gayê xwe xwarin. Piştî ku me êmê xwe anî gihê xwe anî melciyekî wisa fireh bela kir qadekî ku pez bikaribin werin û li wê derê êmê xwe bixwin. Pezê melciyek dinê bûn piştî ku me êmê xwe berdaş xwe pez carek de hatin û êmê xwe xwarin piştî ku êmê xwe xwarin jî me car din pezê xwe bir û xiste gomê. Belê niha me giha da pez em ê niha biçin çi bînin? Kesi bine. Keyse bînin em biçin kadînê. Hem bütün kadını kesi bine bütün pezayı. Tamam. Em ê bixin nav torba wisa vê carê. Ne yapıyorlar her bir de gum hem meçi. Temaşevanê neca hewa jî îro gelekî sar e bi rastî li hemû navçeya gundê Serhadê navendê Serhadê demsala zivistanê gelekî sar e îro jî sar e bahekî ziwatê her der jî berfê hûn dibînin û di nav vê berfê de em ê niha kayê xwe bixin torba û bînin biçin bidin berxka. Wêr Binyamîn.
Tarihi evler. Kudere? Ha, vijur. Katı bir gres sıcak mı? Değil mi? Bir han iskarçık. Kijan, ev yapır sıvık ya. Şu. Vejareci di nav kadinê da em ji bo berxiga em dixine torbeya li gor min ev kar milê mirov gelekî deşîne. Piştî ku me torbaya da ser milê xwe em birêketin û me berxika têr kir. Belena em çün kadînê me du torbe kanî em ê nacî berxê xwe berdin nasa ji gomê û me çi bikin? Em ê beza berdin bexwe her oy bixwe. Tamam hadi bir dest bikin. Çend berxê te hene? Şeş habe. Şeş hebin. Wî berxikno. Ê pez derkevin nave? Tamam. Bila pez jî derkevin? Hem hadi. Kış. Kış. Em naçı dikin Bünyamin? Em ê hinek rast kin hinek cehbînî serkin. Ha cê serkin. Em ê dîsa wan berî gomê bidin? Biro verin bixwe. He, em li vir amade dikin. Nate serkahê me çi berdine? Em ceh bidine. Ceh bidine, piştî ceh em berxik werin vê derê. Berneserî bixwe. Ê bixwin. Roja çend carî tu vî karê ew dikî? Sê car. He. Sê dan tu xwarina wan çê dikî. Bir baş. Tamam em ceh şkurtînin. Ceh derane em çi. Bahar amade dikin. Kare. İyi. Bes. Nasıl ya? Bas. Em seden oku berdin. Al. Vardı verdi. Bera. Divê nekî şil bibe nûsa? He? Şil xweştir de. He. Tu berde bila her cez pê bigirin. Bes. Bas ev ya. Medmer. Hadi. Bünyamin rojesi dana vî karê hûn dibînin dike û him pez hem berxek hem jî dewaran xwe dike. Kış. Beda xwe rawandaniye em derî xwe bigirin tamam. Tamam ben ha. Hem derî xwe bikirim. Kaz bikirim. Koş bikin.
Naci eme çibikin Devara Bünyamin. bine. Deval ve derene çend devar bun? 4 devar bun golü kek. Çar devar golke kenne me na devara wan jibdin wam. Daha edim de söpkün. Devki. Ay gelek sonra Bünyamin kavdem. Tu peşi derbaz be devar ez şeki jwanat tırsım. Beli embere xod zin nav devara u eme devara dixne berwan. Em dixwazin şîr jî şêlekê bidoşin lê mixabin golik ji bo dotina me şîrnahêle û em nikarin şîr bidoşin. Niha em hatin nav gul me gotbû me şîr dotbûna bi rastî ji ber ku golik çû ber dayika xwe ew şîr neda me şîr nedot. Na em ê bine gome paxişkin wisa. Ev hûn hero çend carî paxiş dikin? 3 jar paxiştin. Şeva qeyni bin var. 3 dana. Her o sedan bine hayvanal ve derê tê paxişkirin. Na em ê çi bikin Bünyamin tu ji me re bêje û em dest pê bikin bi ev dora. Paxış da paxış ki binin bira. Bînin berderê heye berderî Binin wisa? mederi. Tamam ez em su dest pê bikin. Da paxış ke pedi. Em ê niha jor de paxişkin û heya jêr berderî bînin. Destim da bêr heye ez ê vî bêrê paxişkim. Haydi em dest pê bikin. Ev goma ku hûn dibînin rojê sêdan tê paxişkirin. Îro jî ez paxîş dikim. Piştî ku me ciyê dewera paqij kir, pîsiya wana xiste erebeya destan û avêt. Ji ber ku di hemî beşên vî karê da keda destê heye, ev kar gelekî zor e. Burası li vê derê kar naqede. Piştî ku me pezê xwe êm dawan vê carê em derbasê dewara bûn. Li vê derê 4 dewar hene û golikek û kerek jî hebû. Me çû bi torbeyê ka anî ji wan re. Piştî ku me kayê xwe anî me vala kir. Ew êm bi berwan me amade kir û me li wê derê paqijiya binê dewara jî kir bi bêrê. Piştî ku me wê derê paqiş kir ew rêxa wê derê qirêjiya wê derê hil da me xiste erebê, ereboka desta û me bir avête ser gomê. Niha jî em ê bikevin hundir qova derxin. Em ê bi qovayê xwe biçin av bigirin û dewarê xwe av bidin. Her 4 dewarê xwe û golika wan em ê av bidin wan. Niha em ê biçin desta bikin vê derekî bi rastî. Li jorê em diçin. Tamam em ê biçin jorê. Serê tevlî ev ket bi rastî hinekî karekî giran e. Ji ber ku her tişta keda deste gelek zêde li vê derê. û şertên hewayê hinekî giran in. Ji ber wî ez gelekî westiyam.
Na verdi koyu kot çiçek kına sen de Evet. molat çiçek be merin bütün davara. Em wala kir kutkapis. Eri. Davar berdin davar bu khat çatfa. He. Davar him biye. Haruj diçe. Eri. Bana ki davar ududun tamamı. Çima. Bazat dana çünkü davar sağ dıxu. Davar 2 saat 3 saat dıxu. Baz hindik dıxu. Em ben şeva qevar edini. Eri. Hem davar işi nevro ududun tamamı. Bu sefer kare paz zortire nasıl zahmetire. Eh. Hene gibi. Hene gibi grane. Le. Ji bo sewalan vê jarê jî em avtînin û ez dikarim bînim ziman ku barkirina avê ji bo min gelekî zehmet bû. Servet nekeva. Meşir bikeşi. Kudeli. Meşir bikeşi. Na me deware xwe berda ji bo ku av vexwin me avê xwe kişand bi vê derê bi satilê piştî ku me satilê xwe vala kir em çûn gomê me deware xwe berda na dewarê me avê xwe vexwin û em ê wan cardin bibin goma wan û ê karê me dewara biqedin wisa belê Kolmeyda tasar. erê piştî amedekirina avê dewar ji nav gomê dertên û ava xwe dixwin Belê li vî gundê hemî kes debara xwe bi xwedîkirina sewalan dike û ji ber wî jî di her malekê de pes û dewar hene. Belê temaşevanên hêja bi rastî şevekê de em di nav kar dane. Hinekê em westiyan me gomin bêhna xwe bidin Binyamîn îro min gelekî daşixulandin jî westiyam mêro çi kir Binyamîn hinekî me çi kir me çi tek çawa kir Mer davar pez dayı, Eri. davara dayı, davar xovda, davara pez dayı dayı. Ov kişanda davar xwe. Eri. Me tena xwe rast kir, me bi xizekî xwe ka xwe anî, cihayê xwe anî da pez xwe. erê Hawsa işê xwe xilas kir. hûn distana hemû wisa dikin wisa Dizistanê karê her wisa xwe dikin. her wisa ye Herûsana heta detkeve biharê diçe çû. roj niha îro jî gelekî sar e lê dema ku berf gelekî bi barê hûn çi dikin Em jî aynı savsa geme em cî talde de davar pez atinê, cî kusîbet bal pez naxe. Cihayê pez dajin bê derê, pez davar xwe. Sal ve pez sirê dibe nasek. havînê hûn havînê diçin Havîn- zozana Diçin zozan. havînê xweştir e Evet. zivistanê zortir e yani havînê zivistanê ji zor e em çayê xwe jî vexwin kerem ke çayê xwe jî vexwe ê ji me re stranek jî bê jî işte ma şevanên me re bê jî dibe Dibe. tamam kerem ke خمری که وزرانی ما بلود لاله وزرانی ما خمری که وزرانی ما بلود لاله وزرانی ما حیفان چاورش بلکت یه دست نزانا حیفان چاورش بلک کتیه دست نزانا ده یار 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 ده یار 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 ده یار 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 ده یار یار ده یار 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 ده یار یار بیت خو کامن نای خمری که وزتنیمه بلو دلاله وزتنیمه
خمری کی وستنیمه بله و دلاله وستنیمه حیفان چاوه برش بله کی کتیه به دست نهزانا حیفان چاوه برش بله کی کتیه دست نهزانا تماشاوان نجنها براستیجی ایرو مگو دناف سرمایه دا سقمه دا انوی کاری دکن هونشت بینن برفش لعرده ادگیشه چوکا من دناف برفه دا موی کاری کر براستی که دک مزون جو خوست هیچ دسته می دیشین پشتا میشه دیشی و چوکه میشه دیشین yani kesin kulübe de tıkaptın nam vikarda tıkaptın her o vikar etkin roje sedan dikin zıvıstan hamu dikin zıvıstan bu kadar havi neji dikin mece ulda ku em vikare binin serekranen ve brasti van kare ku me baskır hamyan bici cerban eskarım becim ki kare seval kariye kare gunda dinav karen heri zorda ciye hoji digre me bernama xo dibekliye bidawi kir haya bernama ekdin dema hoş be